Her çend e herêma Nagorno-Karabax zor li ser nexşa cîhanê xuya nakit, lê bingehê hevrikiyeka demdirêj e di navbera Ermeniya û Azerbaycanê de. Piraniya xelkê vê herêmê di nav nexşa Azerbaycanê de ye, lê rûniştvanên wê 150,000 kes in û bi rêja 95 sedê Ermen in. Şerê her du aliyan bo salên ji berî dawî hatina desthilata Sovyet li ser wê deverê bi demeka kurt dest pê kir. Cudaxwazên Ermen û hêzên Azeriyan li sala 1988 ê dest bi şer kirin, heta rêkeftina agirbestê li sala 1994 ê hatî îmzakirin. Ev agirbeste bi çi awayekê nebû rêkeftineka aştiyê. Piraniya Ermeniyan piştî helweşana Sovyet Nagorno-Karabax kontrol kirin û devereka din li rojavaya Ermeniya xistine bin destê xwe da Karabax bi Ermeniya ve bête girêdan û herêma Karabax bi xwe jî wekû welatekî serbixwe li sala 1991 ê xwe nasand. Herêma Nagorno-Karabax devereka ciyosiyasî ya giring e, ne bi tenê bo herêma Qewqazya belku li ser astekî berfirehtir. Û destêwerdanên biyanî asteng bûn hember aştiyeka berdewam. Her digel qayilbûna agirbesta sala 1994 ê Rûsya û Fransa û Amerîka, Rêxistiya Ewlehî û Hevkariya Ewropa ya nasyar bi Komela Minsk dirustkirin bo peydakirina çareseriyeka berdewam, lê bi tenê karîn bo demekê aramiyê peyda bikin ji berî gereka dî ya şerî li sala 2016 ku bi tenê çar rojan vekêşa û li dîfra şerê meha nehî sala 2020 ê. Herêma Qewqaz dikevte di navbera sê hêzên mezin, Tirkiya li rojava, Rûsya li bakur û Îran li başûr û her yek ji wan mebest û meremên xwe yên aborî û siyasî û heta yên nejadî jî hene. Helwîstê herê diyar ya Tirkiye ku bi aşkira piştevaniya Azerbaycanê ya leşkerî û siyasî diket ji ber peywendiyên wê yên nijadî û dijmindariya Ermeniya ya dîrokî ku bû serdemê Osmaniyan û cînosayta Ermeniyan li sala 1915 vedigerteve. Digel cudahiya olî di navbera Îrana Şîe û Ermeniya Krîstiyan de lê Îran piştevaniya Ermeniyan dikit da rêgiriyê li proja derbasgeha Zengezorê bigirit. Ew derbasgehe bi dirêjahiya sinûrê Îranê digel Ermeniya ye. Bo Tirkiya riyeka aboriya giring e bo bazarên welatên Asya Navîn û ev e bi xwe pirseka ewlehiya niştimaniya Îranê ye digel hebûna pitir ji 15 milyon Azeriyan di nav Îranê de. Heta dawîtirîn şer û hevçûn di navbera Ermeniya û Azerbaycanê de pitir ji 25,000 kesan yet hatine kuştin.